Silav, Serokê Amerîkayê Donald Trump îro Çarşemê ragihand ku vekirina Tengava Hurmizê ji aliyê Amerîka ve dê Çînê kêfxweş bike. Serok Trump li ser platforma Truth Social got, Çîn gelekî kêfxweş e ku ez bi awayekî mayînde Tengava Hurmizê vedikim. Ez vî tiştî ji bo wan û her wiha ji bo cîhanê dikim. Trump di dirêjahiya posta xwe de got ku Çîn razî bûye ku çekan neşîne Îranê. Biryar e Serokê Amerîkî di nîvê Gulanê de bi serdaneke fermî biçe Çînê, di wê serdanê de wê gelek mijarên siyasî, leşkerî û aborî werin gotûbêjkirin. Di hevpeyvînekê de li gel kanala Fox News Trump got ku şerê dijî rejîma Îranê ber bi dawiyê ve diçe. Trump li ser kiryarên Amerîka yên li dijî Komara Îslamî got, Karê me hîn jî maye û temam nebûye. Lê wî got ku ew bawer dike şer nêzîk bi dawî dibe. Ev yek di demekê de tê ku dorpêça Amerîka ya benderên Îranî berdewam dikin. Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîka CENTCOM ragihand ku dorpêça benderên Îranî bi tevahî hatiye bicihkirin û hêzên Amerîkî serdestiya xwe ya deryayî li Rojhilata Navîn diparêzin. Brad Cooper di daxuyaniyekê de li ser platforma X got, Tê texmînkirin ku 90 ji sedî ji aboriya Îranê ji bazirganiya navneteweyî ya bi riya deryayî pêk tê. Di kêmtirî 36 demjimêran de ji dema ku dorpêç hatiye bicihkirin, hêzên Amerîkî aboriya Îranê ya bi riya deryayî ya di nav Îranê û derveyî wê de bi tevahî rawestandine. Hêzên Berevaniya Îsraîlê IDF îro Çarşemê ragihand ku wan li zêdetirî 200 armancên rêxistina Hizbullahê li başûrê Libnanê dane. IDF li ser platforma X'ê got ku di van êrîşan de gelek mûşekavêj û endamên çekdar yên Hizbullahê hatine jinavbirin. Êrîşên Îsraîlê di nav 24 demjimêran de pêk hatin li gor ku artêşa Îsraîlê dibêje. Ev êrîş tên rojekê piştî ku Amerîka mêvandariya kombûnekê di navbera balyozên Îsraîl û Libnanê de kir. Ew civîn bi mebesta pêkanîna agirbest û aştiyê di navbera her du welatan de hate lidarxistin.